Wê dijmin iskî neke, dîn dijminî rober bê û dîn dijmin çawa bê. Weke heval zanin li heftî vê mehê de salvegera şehadet a a fermandarê mezin Dijwar Feqîr e. Em şexsê wî de hemû şehîdê Dêzîrxanê û şehîdê Şoreşê bîr tînin û bejna xwe li hemberî bîranîna wan ditewînin û li ser vî esasî ji bo bîranîna hemû şehîdan em hemû hevala deqîqê dawê ser linga dikin. Dayê xwe sax be û hemû zarokên Êzdiya hîro ku çek û rext dana pişta xwe hemû zarokê wê ne û bê ferq û cudatî wê xizmetê bikin û serê xwe rêka Tawusî Melek û rêya Êzdiya tê de bidin. Li ser ve esasa em dibêjin şehîd namirin, bijî Êzîdxan û hor hale Tawusî Melek. Em niha jî ser navê malbatê heval Hîwa Feqîr dawet dikin. Gelî miletê me, gelî hevalê dihêje, di bîdayê de li ser navê malbata hevalê Dijwar em bi xêr hatine we hemû ka dikin. Hûn hemû bi xêr hatin bin konê rûmetê de. Hevalno, weke hûn zanin li vê meha 12 de berî çar sal e, li heftî vê mehê rojiya berî a êzî hevalê Dijwar ev rojî bû û giha asta şehadetê. Hevalno, weke hûn zanin heval Dijwar bi tenê daka xwe bû. Êxtîmê daka xwe bû. Bi tenê mezin bûbû. Rast e ew êxtîm mezin bû, bi tenê mezin bû lê ne bi tenê ji me re weke birayekî bû. Ji civaka êzdî re bûwe weke bavekî ruhî, ji êxtîmên êzdî re bûwe weke birayekî mezin û bûwe weke bavekî ruhî û xwe li vê civakê weranî. Li ser wî esasî em weke malbata wî em dibêjin hetanekî de nuqteke xwînê di laşê me heye em ê li ser xeta hevalê Dijwar bimeşîn. Xeta ku hevalê Dijwar ji me re zelal kirî û ji me re xweya kirî em ê hetankî de nuqte xwîna xwe taliyê jî em ê wê xetê dewam bikin û em ji dijminê xwe jî re dibêjin Heke çiqasî mihawle wê ser vê civakê hebin, heke çiqasî şehadet jî çêbibe, rêya me îptalî nabe. Heke yek zarokî êzidiya maye, çawa hevalê Dijwar bi tenêbûna xwe ve gav li vê rê de avêt û pêşengtî ji me re kir, her zarokekî êzidiya jî wê hevalê Dijwar ji xwe re weke qidwekê bîne û wê li pê xeta wî be. Wê ti care Dijminê me nikaribe me bişkêne. Em dibêjin ne bi tenê hevalê Dijwar ku rê vê malbatê bû, hevalên me yê ku li vê xetê de ruhê xwe dane, xwe qurbanî ola xwe kirine, xwe qurbanî axa xwe kirine, ji ber rizgarkirina keç û jinê êzidiya ruhê xwe dayne, hemû ji ji me re weke biraya bûn, hemû ji ji me re weke xwişka bûn. Ti ferqa nêva hevalên me yê ku ruhê xwe li vê xetê de dayne nîne. Ji hevalê Dijwar bigire, ji hevalê Zerdeşt bigire, Em dê ji Pîrçeko bigire, ji Mam Zekiya bigire, ji Mam Beşîre bigire, her hevalekî vê xetê de ruhê xwe dayî, ew însanê vê malê ye. Em jî wek xwişk û birayên hevalê Dijwar, wek malbata hevalê Dijwar, ji hemû hevalên şehîd re û ji hevalê Dijwar jî re bi taybet em soz didin heke xeta wan wê ti care vala nemînê û heyfa wan jî wê li erdê nemînê. Heke yek jî ji me mabe em ê heyfa wan hevala rakin. Wekî do jî heval nehozan in, hevalê Sîpan jî beriya çend roje hate e'lankirin heke şehîd bûye. Hevalê Sîpan jî em ê di vir de bîr tînin heko hevalekî bi sala li vê derê ked dabû û kar û xebat li vê derê ji ber êzdiya meşandibû. Ew jî û hevalên ku vê re jî şehîd bûne em hemû bi rêzdarî bîr tînin û em bejnê xwe li ber wan datewînin û em careke dî jî soza tolhildana wan û soza Doza me gihandina serkeftinê em ji wan hemû şehîda re didin û em dibêjin hûn bi xêr hatin ser çava û şehîd namirin, şehîd namirin, şehîd namirin. Navê min Dijwar Feqîr e. Ez di sala 1985 an de li gundê Xanesorê li navçeya Sinûnê ya Şengalê hatime dinê. Û li şexsê hevalê dijwar de em hemû şehîda li bîr tînin bejna xwe bi rêzdarî em li ber de tewînin. Hevalê dijwar îro salvegera wî ye. Sisê meha ji 2014 fermanek bi ser me de hat. Em dibêjin rojeka reş bû bi ser miletê Êzidî de hat. Hevalê dijwar jî yek ji wan berxwedanê di Kelçiyayê Şingalê de berxwedayî û heyfa keç û jinê di Êzidiya tol hildana keç û jinê di Êzidiya zarokê di hatine ser jê kirin. Kal û pîrê dikirîne tenûra de ji ber wê kê kete nêv refê tekoşînê û Çiyayê Şingalê de li ber xwe da û her dareke li Çiyayê Şingalê her kevrek li Çiyayê Şingalê gaveke hevalê dijwar bi wir de heye. Gelek şagirtî hevalê dijwar jî hene li vir de û gelek li vir de zane kirin ke heyfa keç û jinê Êzidiya heyfa fermana sitey meaş tilînin. Hevalê dijwar jî yekî bi tinê bû. Hêza wî gelek bû. Ji ber ew yekî bi tinê bû haka yekî dî va bêjin ez yekî bi tinê me ez warê daka xwe kor nakim. Hêza wî hebû dilê wî mezin bû. Û xîreta wî hebû û bi serê xwe li vê oxirê li vê rê da li xatira navê Tawisî Melek û roja rojiya rojên me Êzidî rojên me Êzî Êzidî radin sê roja bi rojî didin roja berî dijmin hedef girt. Î bi rojî bû, zarokê xwe biribûne dikana, hinek biribûne ba heleq, hinek biribûne dikana. Li vegerê nehêlan bê rojiya xwe bifetire û rojiya xwe bibe sera dijmin pêşî girt û wan xwîn bi xwe re şehîd êxist. Bes em li vir de dibêjin hevalê dijwar şehîd neketiye û rêhevalê wî şehîd neketîne. Êd weka Pîrçeko, êd weka Zerdeşt, êd weka Mam Zekî, êd weka Egît û Cibyana, êd weka Mam Zekya, êd weka Siîda bi hezara şagirtê Mam Zekî hebûn ka serê xwe li vê oxirê dan û zanebûneke li ba hevalê dijwar bû bi zarok re dikenî, bi kal û pîra re dirûnişt, bi xorta re dirûnişt. Her însanek li balê rûnişt ba jin ba zarok ba zilam ba yanî weka xwe dikira hevalê wî. Li vir de bi ruhekî ruhî, bi ruhekî hevaltî, bi ruhekî xwîşk û biratî, bi ruhekî wekhevî û hevalê dijwar heta roja şehadetê jî tiştekî xwe nexwest, tiştekî daka xwe nexwest, tiştekî zarokê xwe nexwest ew bi tenê zarokê daka xwe bû, warê daka xwe bû. Du keç û du kur taliya wî man. Li vir de çaxê çûyî xaniyê hevalê dijwarî bloka vebû mixabin. Hew çend tekoşîn jî xaniyê wî î bloka vebû tiştekî xwe nexwest ji ber qehremaniyek li vir de kir û gelek însan jî kirine qehreman li vir de zarokê Êzidiya perwerde kirin û zane kirin ku ji ber fermanê dika piştî vê fermanê jî bi ser me de bên em xwe zane bikin. Yek ji me re nake û doza me dozeke giran e û telba me telbeke mezin e û em ti cara dev ji vê dozê bernadin. Hevalê dijwar gelek tişt em meha jî ser bipeyivin em karin em hî derheqê wî nabêjin. Em li vê derê dîsa soz didine hevalê dijwar û rêhevalê wî ke li vir de ji der û bera jî hatin. Em însanekî firq û cidayê navîjne ê ke hatî li ber Êzidiya de serê xwe dayî û zarokê di Êzidiya, kal û pîrê di Êzidiya li pişta xwe kirîn, ava xwe danê, nanê xwe danê û li vir de şehîd ketin. Em jî weka hevalê dijwar em firq û cidayê navîjnî. Em hemû ka li vir de li bîr tînîn û em dibêjin şehîd namirin. Û em sozê dine wan şehîdê dike li vê tekoşînê de serê xwe dayîn em ê li pê doza wan bin, em ê li pê soza wan bin, em ê hetanekî dilopa dawî tiştê ji me bête xwestin, tiştê em pê karibin em ê kin. Û em ti cara Şingalê nane dijmin û em soz didin ew însanê ke destê wî li xiyaneta Şingal de, li xiyaneta wan qehremanên me de, ew însanê dike Destê wî firotina keç û jinê me de hebe, em rojekê em hesab ji wan bixwazin. Em rojekê hesab ji wan bixwazin ew bêne mehkema û hesab jê bête xwestin. Hesabê van qehremana, hesabê fermanê, hesabê ê ola Êzidiya, keç û jinê Êzidiya darê zorê neh salî, deh salî li xwe mar kirin em ê. Înine mehkemê bila zanibin. Bila dijmin hemû hisame bike ew ê êne mehkemê. Ew ê êne mehkemê keç û xortê Êzidiya û berxwedana Êzidiya û berxwedana jinê em ê wan îne mehkemê. Bila zanibin heke hezar salî dî jî maye em ê wan îne mehkemê û em ê hesabê ji wan xwazin û em Şingalê nadine yekî. Şingal a Êzidiya ye. Şingal a şehîda ye. Şingal a zarokê şehîda ye. Şingal a berxwedaniya keç û jinê di Êzidiya û xortê di Êzidiya ye. Û em dîsa serketinê ji we re dixwazin û em dibêjin şehîd namirên û em dibêjin hol hola Tawisî Meleka, hol hola Tawisî Meleka, hol hola Tawisî Meleka û serê me îriya Tawisî Meleka. Navê min Siyamandan Dilis e. Em îro li gundê Kersê amade bûn. Ji ber salvegera hevalê me şehîd dijwar bû. Ev rastî me hemû ka naxweş e jî. Yekî wiha ji nêv me çi ji nêv civaka me yê zîya çi. Lê ema heke wiha neçin jî rê li pêşeyê me van nabin me ka Em jî şervanê gefe jî. Lê nema em xwe jî li em jî xwe li em jî xwe li cihê yekî weke hevalê şehîd dijwar dibînin. Em cihê wî nehêlin vala bibê jî. Em jî weke şervanê gefe jî em îro li gundê Kirsê amade bûn. Em hatina salvegera hevalê şehîd dijwar. Bi rastî yekî wiha bi Yekê wiha ji nêv me çê jî nêv me êzidî civaka me jî re gelek bû lê hema li dilê me de sax e û em her dibêjin jî şehîd namirin û a çarê ne a û ev salvegera wî ya çarê jî a hevalê me şehîd Dijwar e û em dibêjin jî hevalê me şehîd Dijwar êxtîn bû jî lê hema em hemû jî birayê wî ne em hemû jî li malbata wî de xwe weke bira dibînin em jî xwe dibînin weke Kurê wê dayikê jî û înşela em nehên cihî vala bê, înşela vala jî nabê û em ê her rê li pêşiya her fermanekê bigirin weke hevalê me jî dijwar girtî û em jî weke şervanê YPJ'ê em li vê derê amade bûne û teban em weke şervanê YPJ'ê înşela em xwîna wî li erdê nahêlin û em ê her dijminekî hatî û û bûyî egerê şehîdbûna şehîd dijwar înşela em xwîna wî li erdê nahêlin. Û me yek yeka hesabê ji hemû ka bixwazin û em jî her dibêjin şehîd nabin.